Pevacı davi ve ahastına Devlet Bahçeli dest bekir. Devlet Bahçeli got bila Öcalan var ya, de civina Dem Partiye de kısa bike, partiye ku fesih bike, bu bila çekacı berdir. Tabi hem Bahçeli nasıl tıkır? Bahçeli yani dere kapısa Kurdida tişte başına gotiye. Dici Kurdane yani tüccar hakkı Kurdan ne parası diye o dişi vane. Yani Bahçeli içime olsa gut. Gelek ez dibêjim ku pêvajoya çareseriyê yeke teze dest pê kiriye. Ez ne divê rayeta me. Bahçeli jî bi xwe jî dibêje ji xwe tiştekî di nabêje. Nabêje ku ev pêvajoya çareseriyê ye. Yani hakkı Kurdan bila were naskirin nadibêje tiştekî wisa tune. Tanî PKK bila tevcih silaha berde u fesih bike. Ev tiş dibe. Yani berî du caran ev imkanı dest devleta Türk ket. Cara peşin 1990 nehada vakta Öcalan hat girtin anin Türkiye. Öcalan rıkıstıra hoş PKK xwest ku edi silahın xwe teslim bikin. Tevcih silahın berdin. Navê PKK guhard, bernama wê guhard. Gotem tu tiştekî naxwazin. Ne serxûbûn, ne federalî, ne otonomî. Ya tiştekî em naxwazin got. Li devletê ev rêv venekir li ber PKK. Got yani rêv venekir ku evên silahên xwe teslim bikin. Got gerîlayên xwe bigirin herim başûr. Çima herim başûr? Çima? Yani wana xwest ku PKK herhalde başûr disa dici Kurdên başûr şer bike. Vek nodu diyan, vek nodu pencan, nodu heftan. Yani wana xwest ku PKK berdine ser Kurdên başûr. Bona wê nexwestin ku PKK ji ortê rabe. Cara duhemîn 2013 da derket pêşiya. Vakta AK Parti'ye da derket. Dîsa Öcalan gaziyavekê kir got vê vaxtê rojiya mirinê hebû di zindanan da. Ev PKK'liyan rojiya mirinê digirtin. Got devletê ji Öcalan xwest wî gazî wan kir got em ne tiştekî baş e. Dev jê berdin. Dev jî silahı berdin. Wana dîsa qebûl dikir. Vê cara jî dîsa devletê razî nebû. Ev cara siyan e. Niha çima dixwazin? Bi rastî dixwazin ku PKK destê wan jî PKK nabe. PKK dikine mane. Dijî Kurdên başûr, dijî Kurdên Bakur, dijî Kurdên Rojava. Yani wana PKK dikine mane êrişî ser wan dikin. Xwezî vê carê Öcalan gazî dike, xwezî PKK dev jî silaha berde. Xwe fesî jî bike. PKK bu Kurdan tiştekî naxwaze. Ma çima? Yani bu Kurdan tiştekî dixwaze. Dibêjin ku tiştekî naxwaze. Ne serxûbûn, ne federalî, ne otonomî, avê dabêjî. Madem mesela çima silah, çima xort têne kuştin. Çima dibin serê çiyan wana didine kuştin. Ne hêfe? Ev zarokên me ne. Hêfa me bi wan zarokan wan xortan tê. Bila PKK dev jî silahın berde, xwe fesih bike, ev jî baş e. Ev jî bu Kurdan baş e. Bila tevgera Kurdî bi siyaseta legal biparêze heqên xwe bixwaze. Dem Parti heye, legal e. Bila karê xwe bike. Partiya Muhafazadiyan jî heye, Hak var. Ev jî bo Kurdan wek demên ne. Hak var, federalî dixwaze ve Kurdistana başûr. Em dixwazin ku Kurdên Sûriyê jî bibin federalî. Em vî tiştî dixwazin. Tabii Bahçeli vî tiştî naxwaze. Bahçeli vî tiştî naxwaze. Devleta Türk jî vî tiştî naxwaze. Zanî avayekî giştî naxwaze. Lê em dixwazin. Em vek Hak var, Partiya Muhafazadiyan dibêjin ku heqê Kurdan, mafê Kurdan bila were naskirin. Ev çi ye? Ser esasê federalî. Yani ev devlet bila devleta Kurd û Türkan hevra. Ve Kurdistan'a başûr. Li Kurdistanê bila Parlamena Kurdî hebe, Serok Vezîrê Kurdî hebe, Serok Komarê Kurdî hebe.
Meclisa Türkiye Ankara'yı hem nünerin Türkan hem şey kurdan bula hep. Yani ve Bağday'a bela. Emit işi olsun. Spas. Sağ ol.